Ji Rojavayê Kurdistanê ji cihê berxwedanê ku gel bi hemû temenên xwe, jin, ciwan bi hemû awayan ku parastina Rojavayê Kurdistanê kirin û tevlî seferberiya ku hate îlankirin derbarî destkeftî û parastina berxwedana Rojavayê Kurdistanê bi mecalisên xwe, bi komînên xwe, bi gelên xwe ku êdî slogan hate hildan berxwedan jiyan e û gerek e Rojava were parastin bi hemû awayan. Ev biryar û soz hate stendin û hate bicîhkirin. Em jî wek kanala Rojava TV xelekeke nû ji bernameya Dorbîn em ê berê xwe bidin gelên li taxan, komîn û mecalisan. Em hestên wan, helwestên wan binasin di vê berxwedana Rojavayê Kurdistanê de di parastina ku kêlî bi kêlî, bi şev û roj ku dihate meşandin. Bi me re bin ta dawiya xelekê. Dem baş. Dem baş, serçava. Hûn çawa ne, rewşa we çi ye? Wey tu sax bî, serçava, rehmet dê bavê hûn baş bin. Baş in, zor spas gotibû mêvanê bernameya me. Em te nas bikin? Hozan Bozo me, ji taxa Cûdî me. Ez hevserokê Komîna Şehîd Basil im. Serçava. Birêz yanî di aliyê berxwedana Rojavayê Kurdistanê de seferberî hate elankirin. Hûn jî weke komîn, weke gel we biryara xwe da da ku hûn tevlî seferberiyê bidin, tevlî vê berxwedanê bibin. We rojê xwe çawa derbas kirin û ev berxwedanî we çawa hûn xwedî lê derketin? Rastî ev berxwedaniya ku çêbûyî Ez kete dîrokê de. Berxwedanîke gelekî gelekî mezin bû. Rastî jî belkî me jî nediweqeand wilo çê bibî. Yanî milet ji jin, ji zilam, ji zaroka em hemû ketine hereketê de. Ne şev, ne bi roj, ne yanî wext ji me re nebû. Em 24 saeta nobeta xwe de şiyar bûn, parastin me dikir. Û yanî çilo ez ji te re bêjim, yanî tiştekî nayê wilo Yanî bi ecêb e milet bi giştî kete vê seferbeliyê de û û me axa xwe û welatê xwe me parast heta weke îro jî em berdewam in. Yanî te got heta deqa îro jî em berdewam in. Yanî Kerem bik. Yanî ev parastin wê heta kengî dom bike? Heta kengî hûn ê di vê parastinê de bin, hûn di vê berxwedaniya hanê de hûn ê xwedî derkevin? Yanî heta çi biryar were stendin? Heta hûn çi hûn çi bibînin? Heta hûn ê hûn ê êdî mê bêjin em ê êdî xelas em ê karibin jiyana xwe guncaw bikin. Rastî weke niha Li gor vê îtîfaqeya ku çêbûyî heta weke niha jî em parastinê dikin û em dev ji parastina xwe naberdin heta biryara resmî ji me re newê in û weke dibêjê em gihane hemû encamê ku îtîfaq ser bûyî em pê îtîfaq bûn û em di hemû hêzê xwe de û di hemû saziyê xwe de em demicîn bi hevdû re em îtîfaq bûn wî wextî weke îdara zatî karin î debêjne me bê Ew karê parastinê ne got û em her tim em ê parastina xwe bikin û em parastina xwe berdewam dikin. Bes weke ne weke wa rojê wextê seferberî bû. Baş e, di wexta seferberiyê de wilo dikarin ji min çîrokeke balkêş, tiştekî wilo balkêş bi we re derbas bû di dema parastinê de şev û roj hûn derdiketin, çi bi we re derbas bû? Rastî tiştekî wilo cuda wilo me re derbas bû. Em jî teqrîben dor saet çar e, çar kêm ribeke çarê êvarî ye. Em derdiketine wilo cewla li taxê. Te dît her taxekî grûpekê me yê parastinê li wir bû. Em hatin wilo sê teqrîben zarokê biçûçka emrê we dor 10-11 salî bûn. 10-11 salî baran jî dihat. Wilo weke lewhekî wilo tûtiya dînabû li ser serê xwe û agir kiribûn û rûsîke ji vayê lek li cem xwe bû wa jî wilo parastin ke wilo yanî wilo çîrokeke wilo rastî wilo balkêş e wilo yek wilo. Wilo Çiqa zarok jî ketibûn wê berxwedanê dema ku dîtin bav û dayikê wa, xwişk û birayên wa ku diketin vê parastinê de, wa jî xwe di wê astê didît. Rast e. Yanî çandek e. Rastî wilo wilo wekî yanî wilo wek bi we dihisa bi êşê ino ev zarokê biçûçik wilo bi êşa vî welatê xwe dihisin. Ino mesela çilo ev malbat, çilo ev alema ha zin, jin, zilam, mezin, xitiyar ketine wê parastinê de ew zarok jî wilo Ketibûne wî cewê û em divê parastina xwe bikin. Yanî weke komîn sîstema parastinê we çawa we çawa dikir, we çawa datinî, we çawa munawebe dikirin? Ev sîstem çawa bû di komînê de? Zanê ji xwe grûpê me hebûn, me ji xwe re tîm ava kiribûn. Tîm, berdevkê tîma hebûn. Ji tîma jî me xistibûne weke Komîtanê komîtê me taxê meselen her roj dora çar endama bû. Her çar endam ji saet teqrîben 12 heta şeş hebû û ji saet şeşê êvarê jî heta saet 12 tîmekê digirt. Û em berdewam bûn bil yanî bil ehra Yanî ê ku diçû malê xwe jî ew jî nediraza, ew jî parastina xwe dikir. Hemû jin, hemû ciwan, temenmezin gişt seferberiyê de bûn hundirê taxê de. Ti ferq nebû, jin, zilam, zarok yanî carna jî zarok in me dîtin emrê wan e belkî pênc sal nebûn. Bi meselen birayê xwe re, bi bavê xwe re, bi amê xwe re parastin kirin taxê. Belê zor spas keda we pîroz e, ji xwe parastin jî wek te got berdewam e û berxwedana Rojavayê Kurdistanê êdî bi ser keve bi saya gelê Rojava. Wey zor spas ji we re jî û serkeftin her ya me ye û em dev ji axa xwe naberdin û em ser xeta şehîdan e û li ser xeta Rêber Apo ne û her bijî ji we re û serkeftin bê ji we re. Zor spas ji bo te, zor spas. Spas xweş. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa nin? Allah sax be hûn baş bin em baş in heval. Baş in spas. Rewşa we halê we? Xwedê elhamdulillah em jî baş in. Belê. Destpêkê em te nas bikin ji xwe. Emîna Abdullah Mihemed ber berdevka taxê ya Taxa Cûdî wek jin berdevka PYD'ê me. Serçava birêz Emîna em ji wê ke dest pê bikin. Yanî berxwedana Rojava Yanî bi gelê xwe, bi berxwedaniya jin û ciwanê xwe çiqasî deng veda. Me dît çiqasî ewqas perçê Kurdistanê, ewqas welat ji bo berxwedana Rojavayê Kurdistanê. Win jî weke gel di nava gel de we xwe birêxistin kir, we kar û xebatê xwe, we rahişt sîlah, we parastina taxê xwe kirin. Di wê demê de dema we biryara xwe da, we ser çi esasî biryara xwe da? We çi got dema ku we biryara ji bo em bêjin parastina taxên xwe, parastina Rojavayê Kurdistanê? Wek vê bûyerê hatî ser me de hatî, ew gelekî bi êş bû ji xwe. Êşa wê gelekî giran bû. Tanê yanî vê carê Gelekî zehmet bû. Yanî zarokê me, îxtiyarê me, dayîk, ciwan yanî bê gotin û bê perwerdekirin rabûn. Vê paristinê her keskî dehma xwe de taxê xwe, hara xwe, şarê xwe hemiya diparast bê yanî bê Em cewabê wa em bêjin wa û nîqaşê wa re bikin. Û miletê me jî rastî teqsîm nekir başûr, bakur, her derî dewleta ewa jî piştgirtiya me kir. Yanî tiştekî herî baş bû û qewet bû rastî milet. Milet gelekî rabû piştgirtiya me kirin û parstina me elhemdulillah serkeftî bû yanî her kes kî ji dehma xwe de parstina xwe dikir nedirazan heta sibeha. Rast Xwedê deh pêr em çûne yanî heta bi sêgirka me dît du zarok her kî di sîlahê lebik destê we de bîn sara kurê min sekinandin paristinê em dikin yanî ji keyfa kurê me Pelik dayê de go. Yanî wilo keyfa me jî heta zarokê niha bîra her tiştî dibin û bîra paristina xwe dibin. Yanî elhamdulillah paristina me hebû. Birêz Emîne yanî te jî behsa got te çawa yanî te got her kes rabû li ser piyan tu jî wek dayikekê tu jî tevlî seferberiyê bû te raşt sîlah te berxwedanî kir te jî biryarek wilo da çiqasî cihê xwe girt çiqasî lazim bû gerek her kesî raje sîlah jin ciwan te behsa her kesî kir yanî çiqasî girîng bû di vî wextî de got gereke her kes parastina mal û milkê xwe bike. Tanê paristin yanî dihat ber çavê me ew ew şew dihat ber çavê me yanî me digot em bêjine me çi em ê xwe lê werkin. Yanî agir jî bê em ê xwe lê werkin. Bê tirs. Bê tirs. Bê tirs erê wallah bê tirs. Me digot em ê xwe lê werkin berê me bidin çi em hazir in yanî rastî. Erê wan. Belê yanî weke taxê jî te behsa taxê kir, hûn jî rêveberiya taxê ya PYD'ê weke komîn çiqasî karê xwe lîst, çiqasî ket kar di di vî aliyê de? Xwedê yanî ez bêjim nebê yanî em nedirazan. Bi Xwedê kîlika em çûn mal jî ji xwe wa destpêkê xwarin jî nebû. Rastî xwarin jî me çênedikir. Dilê me bi êş bû. Em şev û roj şiyar bûn, em li meclisa xwe bûn, em li komînê xwe bûn, em digeran yanî. Parsina xwe me dikir, hara xwe, zarokê me, xortê me, keçikê me, dayîk, her her kes yanî. Ez dibêjime te ti ew ê ti care weke vê ew ê çênebûye vê vê ew Mesela şer. Yanî alem ji ber xwe rabû me re ne me re alem ji ber xwe rabû. Her kes ke heta sibaha me yê çajwar çikir me me vir de em jî guhêdarî wa bûn em jî diçûn dihatin rastî. Belê di dawiyê de tu çi dixwazî bêjî gotinek ji bo berxwedana Rojava? Xwedê îşillah berxwedana Rojava ê serkevê û keda şehîdê me Û xwîna şehîdê me bi erdê de naçe, bi izna Xwedê Rebbê banê hêviya me bi Rebbê me re heye, em ê serkevin û em pişta qeseda xwe ne, asayîşa xwe ne, YPJa xwe ne, em pişta qeweta xwe ne. Heta nuqtek xwîn di laşê me de em pişta şervanê xwe bernadin. Zor spas ji bo te ku tu tevlî bernameya. Sax bê rehme li dê babê we zor spas ji we re jî. Dem baş. Dem baş ser çawa. Hûn çawa ne rewşa we çi ye? Sax bê elhamdulillah. Dest pê kem te nas bikin. Mizgîn Mihemed Beşîr Îsa. Heval Mizgîn tu tu çi karî dike? Tu kar û xebatê te çi ye? Tu girêdayî kîja komînê yê? Ez li komîna Şehîd Basl im. Taban ke erşîf e li hazir im li wê derê û çi karê tê ser pişta me ez yanî Qisûrê naxim tê de û endamê peyadê me jî. Baş. Birêz Mizgîn em ji yekê dest pê bikin. Berxwedana Rojavayê Kurdistanê yanî berxwedaniya gel bû. Gel çawa li qadan bû, li ser piya bûn, di riya komînan re, bi rêxistina komînan jî, komîn jî di riya parastinê de yanî te dît beşê wenî parastinê jî heyî we kar dikir di vî alî de. Kar û xebatê we di berxwedana Rojavayê Kurdistanê de di parastinê de çawa bû? Me kar destpêka ev şoreş belişî, ev istinfar belişî. Me ke şexs me me mecmûe çêkirin û grûp yê hevalê jin me çêkirin û me minawebe digirtin ji heta bêjî teqrîben sibeha û û te jinê taxê jî texsîr nedikir min re. Û yanî heta vê kêlîkê jî çi kar tê ser pişta me yanî em weke gotî em bê texsîr in. Hûn çawa xwe bi rêxistin dikin? Hûn çawa munaweba çêdikin? Hûn xwe dikin grûp? Hûn çawa dikin? Li ser telîfonê taban me mecmûe çêkiriye grûp. Ez hevala hevem herekî kirina qisim, me heval dawet kirin kîjan yanî ji bo xwe stîrehe bikin. Her pênc heval şevekê berdewam dikir yanî her şevê. 5 heval me dawet kirin dihatin û ez teban bi war ez alîkar bûm yê me her şev bû. Baş e te hêza wa çawa didît kesê ku derketin hêza wa berxwedaniya wa çawa parastina taxê xwe dikirin çawa ew ew vîn û îradeya wa te çawa didît kesê hevalê ku te bi ware têkilîn dikirin tu bi ware derket tu dibêje her şev ez bi ware bûm te vîn û îradeya wa çawa didît? Heval teban weke gotî ev derxistina wan yekê yanî xwe dîtin mesûl xwe dîtin xwedî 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 vê tişta hinekê yanî meselen bêjim yanî kesek di malê xwe de nema razan nebû. Yanî weke gotî her keskî derket ji bo taxê xwe, ji bo malê xwe, ji bo zarokê xwe. Me alîkarî bi hevalê xwe yê zilam re dikir, me xwe kire pişt ji wa re. Û heta yanî ti carî yanî wilo ji te re bêjim ino kêmayî nedikirine tê de. Baş e, di milekî din de yanî di vî alî de berxwedaniya koçbera jî hebû. Koçber jî berê xwe dan vê de pêleke pir mezin bû. Berê xwe dan yanî li dibistanan de, di taxan de, di em bêjin di camiyan de cihê xwe girtin. Weke komîn ji bo koçberan we çi dikir? We çi kar û xebat dikir? Em weke kekomîn em derketin we nav dibistan ji me jî hene. Nêzîka komînê em derketin nav hevala. Me xwestekê wanêkê û êşa wanêkê yanî me çû dîtin û tişta hate ser milê me jî em bêtexsîr bûn ji we re heta kêliya niha. Me ededê wa dideynan. Me Çi yanî her çi hatibane rexê komînê, komîn pê dirabû. Yanî qisûr nekire tê de. Baş e heta niha hûn derdikevin parastinê ne? Yanî heta ana yanî berxwedanî berdewam e, em bêjin têkoşîn û derketina ji bo parastinê heta vê kêliyê jî berdewam e. Yanî hûn ê ji taxa neyên heta ku maf were bidestxistin û êdî hemû tişt bibe temam. Ekîd berdewam e û tişta tê ser milê me em bê texsîr in, em karê xwe dirabin û çi kêliya bê xwestin û çi tiştê ku tê ser milê me em bê texsîr in û em derdikevin minawa bê xwe û saeta xweş. Zor spas ji bo te ku tu tevlî bernameya me bû. Ser çava zor spas ji bo jî. Spas. Dem baş. Dem baş, ser çavê. Çawa ne rewşa we? Walla spas ser serêm, ser çavêm, helo ser. Spas ji bo te jî. Ka dest pê em te nas bikin, karê te çi ye? Ez Mehmûd ji Qinat Swês im, ez di PYD'ê de me. Ser çava. Birêz Mehmûd em ji yekê dest pê bikin, berxwedana Rojavayê Kurdistanê berxwedaniyek pir mezin bû. Ku perçeyeke biçûk bû jî lê perçeyê herî mezin di berxwedaniya xwe bû. Hûn jî weke tax, weke gel, weke partî hûn daketin qadan, we parastin kir. Di berxwedana Rojavayê Kurdistanê de we kar û xebatê we, we çi kir weke gel? Ji serî de weke gel û weke partî, em partî ne teban, partiya PYD'ê ne, ji me re fermandariya me hat gotin û Tey seferberiya giştî de elan bû, me jî weke vê miletî me reşte silahê xwe û me di harê xwe de û me di merakizê xwe de me deverek nema û me cihê xwe neparast. Yanî weke gel, gelê me bi giştayî ji mezina bigire heta xortê ciwan teva reşte silahê xwe û di harê xwe de ê ku dixwest herê şer ê dixwest di harê xwe de me teva parastina xwe dikir. Weke gel me deverek nema û şevek nema em heta sibeha şiyar bûn. Yanî me parastina xwe dikir, me piştgiriya YPG û YPJ'ê dikir. Me piştiya zarokê xwe dikir. Zarokê me di şer de bûn, me piştgiriya wa dikir yanî. Em şev û roj ser piya bûn. Em nedisekinîn. Yanî ne deqek me xew hevalê me ji me digotin digot yanî bere şev û ro 24 saeta û 4 saeta rastin bes e. Û fe'len jî belkî em 4 saeta nedirazan em şev û ro ser piya bûn me parastina xwe yî taxê dikir. Baş e yanî di wî di dema vê berxwedanê de di vê pêvajoyê de çiqasî hêzek mezin bû ji gel. Ev hêz ev ev bêjin ev heyecan ev ku her kesî gote Em ji dev malê xwe bernadin, ev ji dev milkê xwe bernadin, êdî em ê parastinê bikin. Yanî biryara parastinê rastî biryareke pir mezin bû. Hem şervan çeperê şer bûn û hem jî gel di nav taxan de bûn. Ev hêz ji kwî derê hat? Ji qeweta şervanê me hat. Ji qeweta birêz Mezlûm hat. Ji va berpirsyarê me ku şer dikirin Qewet dane vî gelê hanê. Vî gelê hanê jî got em soz didin, em piştgiriya wa dikin, em pişta wa naberdin û yekî jî fe'len di li va taxê me de belkî di Qamişlo giştî de malekê jî dev ji malê xwe neberda û derneket. Teva piştgiriya YPG û YPJ'ê dikir. Got em ê ber xwe bidin heta dawî. Got eyn ser laşê me de bimeşin. Wellahî hineka got got talî ma bê gozê xwe û zarokê xwe kujim û ez dev ji axa xwe naberdim. Yanî ez nahêlim bikeve destê wa de jî. Destê wa de jî ez nahêlim keviyê de. Em ê şev û ro şerê xwe kin û em dev ji taxê xwe naberdin. Û fe'len jî miletê me miletekî hêja ye û wilo yanî yek fe'len gerek hêzê jê bigirê. Yanî li ber xwe da. Yanî tu ku de çûyî diraştibû silahê ê neraştibû silahê xwe jî destevara jî derdikete taxê digot em ê Pişta YPG'ê wê pejî. Baş e, di aliyekî din de jî yanî hem berxwedanî bû, koçberî jî çêbû ku koçber hatin berê xwe dan herêmên me. Gel ji bo koçberan texsîr nekir. Hûn bi çi karî rabûn? Ji bo koçbera we çi kar û xebat kir? Wallah ji bo koçbera em em dîsa li bû di wî karî de jî em nesekinîn. Yanî koçberê me jî dihatin, me xanî ji wan re dieminandin ku xanî peyde bûbana, me arîkariya wan dikir, arîkarîn dihat me dida wana, yanî em nedisekinîn, me piştgiriya wan jî dikir. Erê em di şer de bûn jî, me harê xwe jî diparastin, bes me ew jî bi cih dikirin. Yanî me ew wilo nediştin di şara de, me piştgiriya wan jî dikir. Divê yanî em bêjin parastin Heta vê kêliyê jî pê parastin berdewam e û heta kengî hûn ê ji vê parastinê bikin? Walla heta ji firmandariya me newê nebê herine malê xwe, em naçine malê xwe. Yanî tu bi şev tê ev meclisa me ye, em heta sibeha heta yanî ê ku karê heta sibî jî li vir dimînê, em hê li ser karê xwe ne û hêm em berdewam dikin. Heta ji firmandariya me newê nebê walla herine malê xwe, em naçin. Yanî em ê li ser piya bin. Zor spas ji bo te serkeftin ji bo we. Spas ji bo we jî û saeta we jî xweş û em spasiya we dikin ji bo vî karê we. Spas. Dem baş. Dem baş ser sera ser çavan. Çawa yê rewşa te? Baş in sax bîn hûn jî bi xêr hatin hûn baş bin sax bîn ser çavan. Zor spas. Em te nas bikin? Ez Mihemed Letîf Şêxo bavê Çeleng im. Endamê Komîna Şehîd Şivan im. Bavê Şehîd Bahoz im. Ser çava. Em yanî ji xwe berxwedana Rojavayê Kurdistanê berxwedaniyeke pir mezin bû, berxwedaniyeke dîrokî bû. Hûn jî weke komîna hûn ketin vê hereketê de ji bo meseleyê parastinê, ji bo meseleyê rêxistinê, ji bo mesela xizmetên gel. Yanî di vî alî de çiqas kar û xebatê we hebû? We çi kir di vî alî de ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê? Hûn destpêkê hûn bi xêr hatin, ser sera ser çava hatin. Ev dema wextê ku hat êlankirin seferberî ji qîbelê hevalê me yî banî ve em weke komîna bi şekil am tev ketin hereketê de miletê me bi me re alîkar bû bi çûçik mezin timam raştine çekê xwe parastina harê xwe dikirin heta me gihane astekê me weke dewriyata çêdikir em li ser wan nuqata disekinîn me alîkarî dikir Ji saet dehê şeva me dest pê dikir heta saet heftê sibeha. Em di komîna de bûn û miletê me bi me re alîkar bû hemû komînatê me û hemû miletê me. Ji ber ku ev jî kê alîkarîk bû ji hevalê me yî hêzê me yî eskerî re piştgirîyek bû ji wa re me ew bar ser wa sivik kir me got bêhtir ji bo ew bikevine muwaciha dijmin de şerê dijmin bikin ê me em jî di nav xwe de ke harat ke taxê me ke şarayê me em jî kê alîkar bin wa re em wê. Quwetê bidin wana bi wî barî ser wan hinkî sivik bikin. Û em timam bi xwe ve û bi malê xwe ve em diketin hereketê de û heme pîrekê me û xortê me û xitiyarê me. Xort in zilam nî xitiyar hebûn dihatin meselen wed'ê we yê sihî ne ser hebû dihatin digot me li komînê rûnin heme piştgirî bi we re ji bo ku em wensa we bêrin. Yanî ev jî me dît bi haletê û miletê me tev de alîkar bû mutewawin bû me re. Tiştekî zehf xweş bû. Baş e. Yanî wek gelê taxê we hêza wa çawa dît, vîn û îradeya wa çiqasî ew xurtaya wa hebû da ku vê parastinê bikin û koçber nebûn û ji dev malê xwe bernedan? Bi xwedê hevalê min wextê ku tiştê ku me dît û dîtin ku şerekî qirkirinê li ser hereka kurdî ye, li ser kesê kurd e, navî kurd e ne inu bi xedd nezer an îtîcahê siyasî ewan jî dît wextê ew piştgirî heye ewa jî ji wî dilê paqij û ji wê eqîdê û ji wê bahweriyê û ji wê îmanê inu em jî kê Kurd in, kurê kurdan e, divê em şerê vî dijminê hov bikin evê hatiye ku kurdayetiyê tune bike. Ew jî kê moralekî xweş dan û armancekî xweş dan û baş xebat jî kirin. Ez ji te re min ji te re anî ser ziman, yanî ê 80 salî raştine çeka û derketin parastinê. Hinek ji lingê wan ne alîkar bûn bi kopalê xwe destekî kopal û destekî rûsî derdiketin hîrasetê bi me re. Fe ew moralekî gelkî baş bû. Belê. Yanî ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê niha kar û xebatê we berdewam e? Yanî wek milê ku hûn piştevaniya şervanan bikin weke tax yanî hîn ev parastin berdewam e? Bi xwedê berdewam e lê hinekî sistayî çêbûye bi îtîbar wilo hinek fetra rojiyê hatiye. Alem bi tebîeta xwe ji Ji 12 û heta çar wan de şiyar e. Lê ê me hevalê me hene bi siyara digerihin her serê nîv saetê, saetekê xortê me digerihin li hara. Ne ew bi hijmara zêde lê hijmar kêm bûye lê dîse parastin wekî berê ye û bê xwestin û eye tare çi bibê dîse em wek berê hazir in û ji berê bêhtir jî. Her kes di seferberiyê de ye, her kes hazir e. Heta kengî? Heta ku îlan ji me re bê ji hevala bê inu weda hat rûniştin em li malê xwe dirûnin. Heta ji biryar ji me re newê em ê di vê seferberiyê de bin û mê di kar û xebatê xwe de bin û mê li kolana bin û mê li şare'a bin û mê li taxa bin. Belê di aliyekî din de jî yanî hem parastin, berxwedanî, koçberî jî çêbû berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê. Weke komîn ji bo koçberan we çi kir? Tiştê giha destê me koçberê ku hatine nav komîne de cem e me navê wa ser hevdu top kirin mecalisê me yê taxa hene me gihandine wa mecalise wa mecalise jî diriya xwe re gihandine munezemata munezemata alîkarî bare kir heta hineka ji me yanî ne hewcê min ava bêne ser ziman ke weke mubaderatê şexsî Hatin li cem hevalê me serokê komîne disekinîn in û em karin evî meblexî bigihêne deh koçbera, pênc konçbera. Ew jî kê me alîkarî bi ware dikirin me bi destê xwediyê pere digirt me dibire devê wa mala me di leriyê wa dide me digot ha ev e ev e ev e tu perê xwe bi destê xwe bide û tu bi çavê xwe bîne ji bo tu bêhtir bikevê wa qada. Bi vî rengî me ev jî dikir. Zor spas ji bo we, serkeftin ji bo we, keda we pîroz e rastî. Sax bê. Gelek spas. Em hatina we jî gelkî spas dikin. Ser çava hûn hatin. Spas, spas. Dem baş? Dem baş. Çawan rewşa we? Baş sax bê, rewşa min gelkî baş e. Spas, em te nas bikin? Hevalê Serbest ê Komîna Şehîd Egîd im, Hevserokê Komîna Şehîd Egîd Taxa Cûdî. Baş e. Birêz Serbest ji xwe berxwedana Rojavayê Kurdistanê dema ku seferberî hate îlankirin, hûn jî weke komîn, hevserok, endam, hemû gel hûn ketin vê sîstema parastinê de a seferberiyê de. We çawa karê parastinê kir, we çawa kar û xebatê komînê kir di vê pêvajoya ku em tê derbas bûn? Bi rastî ji vî milî ve em gelkî em alîkar bûn. Ji ber ku welat welatê me ye û ev seferberlî seferberliyê ji bo Kurda giştî bû, ji bo welatê me bû û me piştgiriya hevalê me, şervanê me ê singê şer de divê em alîkariya wan me kiriba, vê em mecbûr bûn em li vê derê derkevin. Jin, zilam, xort heta bi zarok hemû derketin, heta sibeha em derketin. Û miletê me bi giştî bi rastî dîrokê de xuya kir û kurdê me hemû welatparêz in û mêrxas in û misteed in ku xwîna xwe ji ber vî welatî bidin û ser şopê va şehîda ku ev xwîna va şehîda bi erdê ve neçe. Baş e, en sîstema parastinê weke komîna we çawa dadinî? Munawebê we çawa bûn? Bi Xwedê munawebê me bi rastî me kiribû beş. Her beşekî jê hinek hene li komîn ji xwe her tim û dayîm vekirî bû heta siba ti carî komîn nedihate girtin. Ê nobayî nakê tax tax mal bi mal derketibûn. Gundî, welatî bi giştî hemû li taxa xwe derketin heta sibaha derketin û roja dî siba hinek hene ê xortê me ê ê piçikê bi emir mezin jî jinê me zilamê me ê bi emir mezin ê temenê wan nakê zêdî 60 salî ew nakê êvara derketin heta nehê heta dihê bi şev yazdehê bi şev jê û pê de xortê me heta berê sibaha derketin tax bi tax. Yanî wek komîn hem we parastin jî dikir hem we xizmeta gel jî wekî didikir. Yanî çi tişt lazim dibû gel dema berê xwe da komînê jî we di vî alî ji wê xizmet dikir. Teban heval komîn bil esas civakî ye. Karê me karê xidmeta gelê me ye civakî ye. Ê me em ke komîn me xidmeta civakî jî dikin û me pê re jî ê piştgiriya hevalê me ê taxê ê parastinê me dikir. Tiştê ku dihate milê me de me texsîrî nedikir. Û em hê jî em misteed in jî em ê bikin û bikin û heta demê talî heta mafê me bigihê me û heta rêveberiya me bêje me karê we bes e û em ê. Heta niha jî di parastinê de di seferberiyê de ne. Em di seferberiyê de heta rêveberiya me û îdara me ya zatî bêje seferberî xilas bû em ê nûka bisekinin. Em seferberiyê em bi xwe nasekinên heta mafê me û di destûrê de bê nivîsandin û û ewel îştixalî û ya talî rêveberiya me û û îdara me bê çi em gor wê nake eyar dikin. Baş e, yanî di aliyê koçberî jî de hebû, milet koçber bûn, Şêx Meqsûd Eşrefiyê ji Reqayê, ji Tebqayê berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê, me dît çiqas komî jî kete hereketê de ji bo vêna. Ji bo koçberan yanî we çiqas karîbû li gorî derfet û îmkanê we hûn alîkariya koçberan bikin? Bi rastî ji milê koçbera ve gundiyê me ke welatî bi rastî ti teqsîrî nekirine û ke komî jî çi sê ku hate ser atiqê me ser pişta me me kir û welatî jî bi rastî gelek alîkariya koçbera kir û bil esas me nehişt koçber ki xwe behsin û koçber me digot hûn nava ehlê xwe de hûn mal malê we ne û malê me hemû ka ji wer vekirê bi rastî gelek alîkariya we kirin heta vê tariyê nûka munezeme hatin û piçek alîkariya we piçikî zêdetir bû. Di dawiyê de tu dixwaz gotineke dawî çi bibêje? Ez dibê şehîd namirin, şehîd namirin û em misteed in heta em axir nuqte di laşê me de hebe em di welatê xwe de em ê ber xwe bidin û ber xwe bidin ya serkeftin û ya serkeftin e. Zor spas ku tevlî bernameya me bû. Spas ji we re jî û ji qenata we re jî ya hêja. Spas. Dem baş. Dem baş. Hûn çawa ne? Silav û rêz, bi xêr hatina we dikin. Wey zor spas ji bo te em te nas bikin. Saxbê Abdurrahman Sinco, Meclisa Silhê ya Taxa Cûdî. Ser çava. Birêz yanî ji xwe berxwedana Rojavayê Kurdistanê berxwedaniyeke dîrokî bû. Gel hemû rabû ser piya, jin, ciwan, temenmezin, her kes rabû. Te ev berxwedaniya gel çawa dît? Belê, em hêvîna ku ev berxwedan tim û tim dewam bike. Ji ber ku yanî ti kesî me nîne ji gelê me pê ve, ji miletê me pê ve. Ha ji ber wê yekê bera em Kurd em hêvîne ku em hene tiştê ez biaxivim hûn derxin yanî. Yanî ew tecaribê ku ser me re derbas bûn di Rojava de bi rastî pêlekê serkeftin bû û felen diriya qehremanê me ve û gelek me şehîd dan. Teqrîbê 15 hezar şehîd me dan. Nêzikê sê hezarî birîndar çêbûn. Bes bilî wê jî yanî serkeftineke bê hembar hate çêkirin di Rojava de. Bi rastî serê miletê Kurd hate bilindkirin. Lê bela em ne dilpak bin. Yanî ew dilpakiya ku wilo di nav me Kurda de ya bi rastî me têşênê bi rastî. Yanî çiqa em hevaltiyê û rastiyê bi xeyrî xwe re çêkin tê bînê ku li me fitilîn weke tûpişk bi me vedan. Mîsalê gerek em ji mîsalê xwe em hinekî tecariba bigirin. Ji ber ku kal bav û kalê me ev tişt ji me re digotin yanî. Dema muaheda sîfir de bi li Bakurê Kurdistanê bi Ataturk re got û em û Kurd birayê hevdû ne û em ê welatekî birêve bin û li ser wî esasî piştî çend sala muhada Lozan çêbû. Ew dewletê ku Kurdistan xistine çar parça, dîsa ew jî di nav de bûn yanî. Hingî meselan fen û hîle li me Kurda kirin. Ê weke Hesen Xêrî birin xayînek bû bi navê Kurda û Brîtanya û Fransa jî di nav wa de bûn yanî ji ber ku Tirk zilamê wa bûn. Mecazir anîne serê Kurda. Yanî di amê Kurdistanê de 28 şoreşê Kurda ra bûn û xaseten ê bêtir li bakur. Yanî gelek gundê Kurda vala kirin, hîle li Kurda kirin, bê maf hiştin. Heta roja îro Em semenê wa wexta em dideynin bi rastî. Yanî gerek ev tecarib ser me re derbas bibin û li ser wî esasî em ji xwe re bêjin. Em ji xwe re bêjin di min bi cê de her tişt me ji war qedimand. Yanî weke ku Weke ku me ji war qedimand, me ji Qamişlo û Hesekê û Tirbespiyê û Dêrikê û Kobanê û Efrînê re me neqedimand yanî. Talî jî li me fitilîn bi me vedan gelek hevalê me şehîd xistin. Ma gelo ew tecribe min bicê bi serê me nehat. Gelo jê îstîfade nekirin, jê me jê ders negirtin. Meselê Reqayê û Dêra Zorê û û Tebqayê. Gerek me tecarib jê girtibane û ser wî esasî ew dilpak dilpakbûna xwe me dev jê qerhabane bi rastî. Ha ji ber wê yekê vê dilpakbûna me em gelekî êşandin. Yanî em em ji hevalê xwe bi giştî re em dibêjin. Em ji am re dibêjin, ji amê Kurda re. Yanî di her çar parçeyê Kurdistanê de fen û hîle li me hatin. Heta ku em semenê wê dideynin bi rastî. Semenê wa şaştiyê xwe dideynin, wê dilpakbûna xwe em dideynin. Em ê vegerin ser Rojava, bi rastî Miletê me kedeka bê hembar da û tekoşîneka nayê qedirandin. Yanî dinya û alem ser tekoşîna me diaxivê û behsa wê dikê. Ha ji ber wê yekê heger miletê me ne hazir bana, Di vê meseleta vê dawiyê de wexta ku hicûmî hevalê me kirin li Dêrha li Şêx Meqsûd. Teban Şêx Meqsûd jî pîlanek li me kirin. Qesedê derket ku em ê asayîşê dûr dehêlin û ser wî esasî tîfaq tîfaq çêbû. Yanî ew tîfaq jî bendek ji wê tîfaqa doz dihê adarî bû. Ê li wê îtîfaqê jî nemeyzandin. Çiqa meselen mubahasat çêdibûn, danûstandin çêdibûn deqima me û û hikûmeta demkî de dewleta Tirk ew tiştê ku me dixwest ku em pêk bênin, ew colanî pêk bênê hikûmeta demkî beravêtî dikir. Yanî me timame zanîbû. Ha gerek ji hingî ve haziriyê me hebane ser wî esasî nû çiqa em dixwazin ku em Sûriyeke wekhevî yanî Sûriyeke wekhevî û cemiyeyê pêkhatiyê tê de em weke bira bi hev re jiyan bikin ê na qebûl nakin. Ser wî esasî Beravêtî kirin û hicûmî hevalê me kirin, Şêx Meqsûd qetîl am ser hevalê me dane çêkirin. Yanî ew ew kesê ku bi eslê xwe ereb bûn di wir de li hevalê me xayîn têrketin Şêx Meqsûd û hevalê me qetil kirin. Ha ji ber wî tiştî yanî rast e em bûne misilman û em îtîrafê bi misilmantiya xwe dikin. Lê gerek yanî va misilmantî jî bi rastî li ber çavê me reş kir. Yanî dinya timan li ber çavê me reş kirin. Di wextê pêxember de û heta roja îro Umer bin el-Xettab mecazir ji Kurdan re çêkirin, ma me ders negirt. Di wextê Osman bin Affan de kezalik el-emr. Di wextê Emewiya de kezalik el-emr. Ma gelo heta kengî em ê dersê kirin yanî. Ha ji ber vê yekê gerek ev tiştê ku anha çêbûye û tiştê tarîxî ku bi serê Kurdan de hatine, Gerek em dersê jê bigirin û li ser wî esasî em xwe nas bikin. Ma gelo kura erdî ma ne mu'min in timam. İlla hemed bê Allahu Ekber û serê xelkê jê dikin. Ev çi misilmantiya, ev çi hal e, ev çi mesele ne. Gerek li ser wî esasî em xwe biparêzin. Em jî weke vê alemê cihekî me di vê dinyayê de hebe em tê de jiyan bikin yanî. Ha ji ber vê yekê ew xiş û xîda gerek li ser me hew bêne meşandin. Kurd qehreman in. Kurd pêkhatî ne. Li vir heger ew muamela ku li me hate çêkirin, taban muamela dua ye piştî muamela serokatiyê, ev muamela dua bû, heger Kurda bi şikil bi giştî li hundir û derve nerabûbane ser xwe, bi qehremanî û dengê xwe negihandibane dinyayê, û erşê dinyayê hinekî nehejandibana, ji ber ku ew mesalihê duwelî li ê kêm namêjênê. Daîmen li gor bercewendiyê xwe nêzîk dibê. Lê wexta ku ew serhildanê Kurda çêbûn li derve û hundirû, mecbûr man ku ew dewletê ku xwedî mesalih Hinekî li ber çava me bigirin û li ser wî esasî ev pîlan hate guherandin. Em nabêjin wela meselen hate guherandin wela nehate guherandin. Lê divê em Kurd em hazir bin. Em daîme li ser ser piya bin. Li derve û hundirû. Divê heta ji me bê ji ê 18 salî û heta ê 70 salî em bibine piştgirê şoreşgerê xwe. Daîmen em pişta wa bigirin û daîmen em li ser piyê xwe bin û silahê me destê me de bê. Yanî em bûne gelê şoreşgerî. Ser esasê em gelê şoreşgerî em ê piştgiriya şervanê xwe kin. Piştgiriya YPK xwe û YPC xwe bikin. Ha li ser vî esasî belkî em dikaribin xwe biparêzin û li ser wî esasî miletê me texsîr nekin. Bi xortê xwe, bi xtiyarê xwe, bi qîzê xwe, bi jinê xwe daîmen em di haziriyê de ne û di haziriyê de ne û em ê hazir bin ji her tiştî re. Û em em serkeftinê ji qenata we re vaye Rojava ku we ev derfet da me ku hinekî em wilo em em kîna xwe em hinekî derxin tevêm kir û ez dibêjim ev tiştê ku me da xuyakirin jî em ne şaş in ku va gotina dibêjin. Yanî di dilê her kurdekî de ye. Wela em ne dijminê alemê ne. Em dixwazin bi alemê re jiyan bikin. Û proja me ser vî esasî ye. Dilê Kurda paqij e. Dilê Kurda paqij e. Bes bera hinek nuqtena reş jî tê de hebin. Bera xet reca jî tê de hebî. Ji bona hinekî em xwe biparêzin ya heval. Û em serkeftinê ji we re dixwazin. Zor spas ji bo te, gelek spas ji bo vê gotinê te û helwestê te jî û nerînên te jî. Spasiya we dikim û bi xêr hatina we dikin û serkeftin ji we re. Ji xwe spas ji bo hemû hevalên ku beşdarî bernameya me jî bûn. Belê bînerên me, temaşevanên ekranên Rojava TV, herwiha bernameya Dûrbîn bi vî awayî bû, me berê xwe dan komînan, taxan, mecalisan, gel. Li bajarê Qamişlo nerînên wa, helwestên wan, sozên wan herdem dubare dibe, nû dibe ji bo parastina Rojavayê Kurdistanê, destkeftiyên şoreşa nozdeh Tîrmehê, xwedîderketina li xwîna şehîdên xwe ku bi saya wan niha Rojava bi vî rengî ye, bi ewle ye, bi demokrasî ye, bi azad e. Ew biryara berdewamiya ku gel wê li ser piya me ta ku mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê were misogerkirin û êdî Rojavayê Kurdistanê bi ser keve. Zor spas we me temaşe kir. Heta xelekeke din her şad û bextewar bin.